Pibûneya Roja Jinê ya cîhanî li seranserî Efrînê çalakî hatin darxistin. Di roja heştê avdarê da du festîvalên mezin hatin çêkirin. Jinên beşdarî her du festîvalan bûne berhemên xwe pêşkêşkirin. Tevî ku ev dûrpêçkirina li Efrînê heye, tevî ku şerê ku diqawime li derdorê Efrînê lê ama jinê Kurd dixwest di vê şahiyê da rûla xwe bilîz pir rojeke pîrûz e ji bo jinê jin zanibe mafê xwe çi ye û ji bo mafê xwe tekuşîn bikin. Li navçeya mabeta li Efrînê jinên ku di rêveberiya Xaseriya Demokrata cih digirin her wiha hejmarek bilind ji karmend û karkir û jinên Efrînê beşdarî çalakiyê bûn. Çalakiyên festîvalê li ser berxwedaniya jina Kurd di şûreşa Rojavayê Kurdistanê da tekez kirin. Serokê Encûmena Zagûnsaz ya Rêveberiya Xaserî Hêvîn Reşîd ji dengê Amerîka re axivî. Piro em dibînin jin di hemû astadan ciya xwe digire, hetanî jin gîşt asta di hevserokê da kar û barên xwe pêktîne. Bi rastî em carekî din dibêjin ki dîroka jinê hatibî windakirin ê ku bi destê mêr 5000 salin hatibî nifsandin, em carekî din hiro jinên Rojava em dîroka me tê nifsandin û em dibên mînakek ji hemû jinên cîhanê ra ji ber ku hiro jinê rola xwe di her qadekê da dalîskandin. Li hûla jîn li navenda bajarê Efrînê festîvalek bi vê bûneyê ji aliyê Partiya Yekîtiya Demokrat El Wehdê ve hat darxistin. Bi hazîrbûna hejmarek bilind ji siyasetmedar û çalakvan û endamên Partiya Yekîtî çalakî hate çêkirin. Endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Demokrat El Wehdê Zelîxa Diya Leheng ji dengê Amerîka re li ser çalakiya wan wiha axivî. Em wek jinek Kurd wek rêxistin di hundir herêma Efrînê de em bihêvîne hilo em bi roleke girîng bilîzin di hundir civakê de hîro şûreşek civakî heye, şûreşeke fikrî heye, şûreşeke iqtisadî û siyasî heye, em bihêvîne di her warekê de em ciyê xwe vegerin. Distûra siba bê dînandin di hundir Sûriye bi tevahî de di hundir herêma Efrînê de mafê jinê tê da werê parastin. Tevî rewşa şer li herêmê lê jinên Efrînê mîna jinên hemû dinyayê xastin îro roja heştê avdarê li xwe û li hemû jinên dinyayê pîrûz bikin. Emîn Amisto, dengê Amerîka, Efrîn.